ji konferansa yekrêzî û yekhelwesta Kurdî ya li Rojavê Kurdistanê dest pê dikin ku encamnameya konferansê hinek daxwaz û belgeyeke Kurdî hem ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd hem jî ji bo doza Sûriye hat erêkirin. Belge ku ji du beşan pêk tê derbarê Sûriye û Rojavê Kurdistanê de gelek biryarên girîng dihewîne. Em bi hevdira li van biryaran guhdar û temaşa bikin. Konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê du roja şemiyê bi bejdariya 400 delegeyan hat eldarxistin. Di konferansê de gelek belgeyên Kurdî ya ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd li Sûriye hate erêkirin. Di belgeyê de hem li qada Sûriye hem jî li qada navnetewiya Kurdan gelek biryar hatine rêzkirin. Ji qada navnetewiya Sûriye ev xal hatine destnîşankirin. Sûriye dewleteke ji gelek netew çand ol û baweriyan pêk tê. Mafên Ereb, Kurd, Sûryan, Aşûrî, Çerkes û Tirkmen, Alewî, Dirzî, Êzîdî û Xristiyanan jî di nav de mafê hemû pêkhatên Sûriye di destûra bingehîn de misoger dike. Divê dewlet li gorî peymanê navdewletî mafê mirovan û pîvana welatîbûna wek hev tev bigere. Sîstema rêveberiyê li Sûriye sîstemeke pernemanî be. Di çarşoveya sîstemeke nenavendî de xwedîspêre meclisên herêman. Navê dewletê al û sûrûda wê ya niştîmanî divê cihêrengiya netewî û çandiya civaka Sûriye nîşan bide. Dewlet li hemberî ol û baweriyan bêalî ye. Mafê pêkanîna aynên olî rast be û ola êzîdî weka ola fermî were naskirin. Wekheviya jinan û mêran li Sûriye bê misogerkirin û nûnertiya wan di hemû saziyan de bê pêkanîn. Divê guhertina demografîk li herêmên Kurd û hemû herêmên Sûriye bê rawestandin, koçberên bi darê zorê yên serêkaniyê girê Spî û Efrînê bawle vegerin malên xwe. Di bin sîwana navnetewî de komeleyeke damezrîner ji nûnerên hemû pêkhateyan were avakirin û ji bo sazkirina rêgezên demokratîk û avakirina hikûmeteke ku nûnertiya hemû pêkhateyên Sûriye bike. Mafê hemû pêkhateyan ya raman, perwerdeya bi zimanê dayîkê û pêkanîna çandê bê misogerkirin. Ji qada netewî ya Kurdî jî ev xal hatine destnîşankirin. Herêmên Kurdan dibe godbin sîwana Sûriyeke federal de weke yekîneke îdarî û siyasî bibin yek. Hebûna netewî ya gelê Kurd li Sûriye weke gelekî xwecihî bê naskirin. Hemû mafê netewî li gorî peymanê navnetewî bi destûra bingehîn bêne misogerkirin. Piştgirî ji malbatên şehîdan re bêdayîn û bi serrastkirina qanûnî re mafê wan bên misogerkirin. Ciwan di nava civakê de weke hêzeke bingehîn bên dîtin û li nava hemû saziyên dewletê bi rengekî wekhev bêne temsîl kirin. Zimanê Kurdî li gel Erebî di destûra bingehîn de weke fermî bê naskirin. Têkildarî zimanê Kurdî, mîrateya dîrokî û çanda wê navend û beşên peywendîdar bêne avakirin. Divê Kurd tevlî saziyên qanûndanîn, dadgerî, rêveberî û ewlekariyê yên dewletê bêne kirin. Divê 21 adarê cejna Newrozê li welat weke betlaneya fermî bê qebûlkirin û 12 adarê jî weke roja bîranînê ya serhildana Qamişloyê bê qebûlkirin. Projeya Kembera Ereban a li dijî Kurdan û operasyonên erebkirinê yên li herêmên Kurdan jî di nav de hemû polîtîka tedbîr û qanûnên istisnayî bêne betal kirin.